Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medya. Temaşevanên hêja vê heftê jî em ê dîsa tîmên Kurdistanê û Dal Kurd analîz bikin bi şîrovekarê xwe. Her wiha em ê hinek jî behsa Lîgên Ewropa ku vê heftê û hefteya bihorî dest pêkiribûn bikin. Belê ez dîsa xêrhatinekî li şîrovekarê me bi rêz Elî Fikrî Şık bikim. Kek Elî Fikrî Şık tu bi xêr hatî. Di nav xêrê de vê kekê mêdî tu jî bi xêr hatî. Dem baş. Çawa derbas bû heftêkî? Valla ji alî min ve ji bilî Dal Kurd û Amedspor hefteke keyf bû. Min ama bêje hemû maçên dinyayê temaşe kirin. Gavak ez futbolê temaşe dikim, bi rastî ez şad im, bextewar im, kêfa min tê. Bela ku ez ji futbolê hez dikim, fikirandina wê, ramandina wê hez dikim, nivîsandina wê hez dikim. Xwezî ku di ciyana me de, di ciyana me ji futbolê pê ve tiştek nebûna. Lê Rast em zanin wî erê. Kek Elî Fikrî Şık dixwazî hemam em dest pê bikin dîsa wek herga bi tîma xwe netewî dest pê bikin, bi Dal Kurdê dest pê bikin. Hefteya bihorî me dîsa gotibû ku Dal Kurd derdikive sê maçên krîtîk bi rastî. Hêviya me ew bû ku em bi van sê maça Dal Kurd kêmanî 6 puana bigire. Maça wî ya hefteya çûyî bi Deger foş bû ku lîderê lîgê ye. Lê mixabin di maça xwe wê maçê de têk çû, 2-1 têk çû. Her çiqas 1-0 li pêş bû jî bi ser neket û 2-1 têk çû. Piştre maça din do bi Braga re lîst. Bi rastî wek kabûs wek ew bû ji bo Dal Kurdê. Maç 4 deqe hatibû dirêjkirin. Lê di navbera van deqên dirêjkirî de jî rawestandin çêbûbû. û deqa 90 de Dal Kurd wek mucizekî golek avêt wanek bi dest xist. Lê elbet ev têrê nake bi rastî. Yani Dal Kurd ne ihtiyacî wan tiştane. Dal Kurd ihtiyaciya wan bi ev ke heye ku 3 puana bigire. Li ser her tim beramber dimîne. Em berekî derbasî pirsgirêkên din bibin. Van her du maça te çawa dît û tu çawa dinirxînî? Ev her du maç jî ev gotinê me yî berê ku me ê ku me di derheqê Dal Kurd de li vê bi dengekî bilên bi şêwazeke Olandayî dikir hemû rast derxistin. Yani ez çi bêjim wê xwe dubara bike. Weke çi ez zanî, weke û yek tenê mektuba binivîsîne, katibe lê radibe ji xwe re dibêje ez roman nûsim, ez romana binivîsînim. Yani mektûb ne romanı, erê ew jî tê nivîsandin bi qelemê bi herfaye û hinek hevok û bêje weke hevin lê roman tiştekî dinê ye. Roman şêwaza we tiştekî dinê ye, avakirina we tiştekî dinê ye, herikandina we tiştekî dinê ye. Kesî ku katib be, kesî ku namenivîsar be, ew nikare bêje ez roman nûsim, çîrok nûsim ya jî helbestvanim. Rewşa rahînerên Dal Kurdê mixabin ev rewşe. Min dixwastim maçê yani maç kêmasî wîn te çawa dît yani em ê rahîner ciyek taybet bidin rahînerê Dal Kurdê. Kekê mêdî vêga ji bo ku meriv li ser esasekî tiştekî şirove bike ya ji dinirxîne divê ku ev esas li holê hebe. Yani gava em dibê futbol em basa lêstikekê, plana, stratejiya, onandina dikin. Yani futbol ne ku ez û te em derketine hewşa xwe û ez û te bi kêfa xwe dilîzin bê şert, bê merc, bê tayîde. Lêstika Dal Kurd de ew nînin. Yani ez elbirde kezepreşî bûm. Ez dîsa ji we dipirsim
ام بيجن فرض مثال توب هات كتا دست طالبان دال كرد و دال كرد دست بإيريشة كيبكه جبوكو جبر قالا خواه حيا قالا پیشپاز خواه هره دویکو سه هرما بقبزه هرما دفانسیف هرما قادانابین و هرما ایرشه جبوكو توب جبر قالا ته بپیته بنگیته بداخوازاته دوی درخی قادانابین دویکو ته هنک اپسکی هنک پلان تاکتیکی چکی ku peşpazete ve topeşten nastine. Defansı derketi tehati qadan navin disa he mesafe ne kadiyayet ne ki işte menzili. Ve ku disa tecrüde ya bimle çepe ya bimle rastı ya ji dinaven da defansı ve txubikini qala peşpaze xwe utuve ve tope ve qaleret derbas beki ku iştara 3 puan wenen sandin. Ev jiberkiri bu xwezayê naylistin asta süper etane ne ev aste ne ki amatoriye wen bêjin listikvan erê ve hunera xwe bilîzin. Vega listika dalkir listika listikvana bi xwe ye yani listikvan bi hunerê xwe wî jî baş binêrin. Gava tîma dalkir de listikvanek توپه ده یکی او یک ده نری ناوی ده استقامت در نری ناوی ده توپ و حاد چه بیا یک علی فکری شک دیسا پرسکریک ده اینترنت آتا ده خویه درته کام بنیرن آوای هات دیسا باش دوام که کک علی فکری شک دوام که demek bu ev honandi be yani kut ne honandi hinga tigredai peşpaze koy hinga peşpaze te biryara listigede de te paskura widneri yani de maça deger forste listikvanin dalkut gejbun çima gejbun belakut tumu daim lepay listikvanin deger forste bazıdan ul paskura vandnertin yani ev kase ve paskura listikvani da kurte naha gelek behezo khurtin yani az naxwazim va tişta bêjim lê madem ki mesele hatiye vir ka ew topê sekinandî ji bo topê sekinandî we kîjan maçê de planeke olao son dît yani vega em bêjin planeke te tune ye باشه تو بحثا اولاو sondaki باشه خویای دال کرد ريزا سيزدادا در خطا خطریه ده ya yani evte معنی کو اگر ور دوام بکه دکاره جی کمی داکه و داکه و لیگا بن یان جی دبی عاجل هنک پوانا بستینه کو هنک پوانی خوزیده بکه کو خطا خطریه درکه و جبوی جی دال کرد دبی زو بزو لزگین هنک بریارا بستینه از باورم تجی پر رخنه دکی و از واد بینم که دناب آلیگرین دال کرده دا جی رخنه پر تین کرن راهنه دال کرده اولاوسون از دخوازم تشکی بیجم یعنی کک علی فکری شق مرو وقتا قارنه یا راهنه رک بده مرو لانجام ماچاد نره ابد نره یعنی دال کرد 19 ماچ لیستیه 19 ماچ 3 سرکفتن گرتنه حینها و نه جی برانبری گرتیه لهمبر وی 18 پوان 24 گل آویتیه 26 گل جی خواریه ما اف سرکفتن اکیه جبر راهی نرکی یعنی وقتا مرو وان او کاویشن جبو چه اف راهی نر هینجی لدال کرده ya mıkabel yani mıkabel evnet karneki bu insan ne karneye ke serkeftiye yani bu insan peşanaz be yani insan be tani be yani bele yani bine keseku mi godardiken u keseku dilemiji u niyetamiji zanen
از نل دوامه yani edibim bira listike wî hebe dîsa bira ancak sê maça kazanç ke û dîsa neh maça bi hev re edibim ku lîstikek hebe wê lîstikê di nava zaman de tamam bike wê yani Kurdiya wê nehate bîramin tık dibe wê geliştirmek yani wê pêş ve bixe lê ku lîstik tune be çi pêş ve bixî tê çê bi pêş ve bibî Kek Ali Fikri Şık dîsa interneta te lawaz dibe hêvî dikim tu dîsa werî tê çi mükemmel ne tiştekî dineye çûm na devam ke ana kek Ali Fikri Şık Xuyaya îşev dîsa Ali Fikri Şık interneta wî gelek lawaz e zîf e kam bisekin heya were belê temaşevan nêja tavî şîrovekarê me Ali Fikri Şık e em divê li bendî wî bisekinin maça analîz bikin erê ka rejî bira stranekî dêne serê em heya Ali Fikri Şık were em binerin باشا كيك علي فكري شك ام بيضا تبون انترنت تخويا ضعيفه ام دوام بكن ام لجم راهي نرما بون دوام بكن yani belaku rahiner ne xwedî lîstike ne belaku van encama bi dest xistiye ez encama nanêrim bira herkes mi baş fêm bike di futbolê de ev encam derdkevine holê ev tiştekî xwezayî ye futbolê de ya tê têk bibî ya tê têk herî ya ji tê beramberin bînî ji sê encama pê ve tu encam tinene lê di vir de ji bo ku meriv bi hêvî be divê ku tîma me xwedî tarzekî be xwedî karakterekî be xwedî şiklekî şêwazeke futbolê be ku ev tune be yani divê ku ez bizanidim gava top têkeve bin distê dalkurt wê dalkurt çawa êrîş bike wê ya jî û pêşbazî wî top jê stan wê dalkurt xwe çawa ve her tiş de facto ye û her tiş ji ber xwe ve ye êk wiha be henga ne hewcî Paul Aulos Olausone ez nika divan ekrana de me bangî rêveberiya dalkurt erê belê nizam em ê çawa bikin lê Ali Fikri Şık dîsa qut bû em li bendênekê Ali Fikri Şık were nebû Tabii pirsgirêkên me yên wisa çê dibe em weşana me di ser înternetê de ye Ali Fikri Şık ji Kurdistanê beşdar dibe kare înterneta wî lawaz be ew be zayıf be kek Ali Fikri Şık niha deng tête deng tête kek Ali Fikri Şık ez xwedî deng tête
Tu me dibîsî kek Elî Fikrîşik. Bele denk demin. Denge mi tewe? Erê dengê te tê devam ke. Tu ketî tu dîsa bû Erê ketî. estad bizim. İnternetê ketî lêyana wê devam ke baş. Yani ez xwe dibînim lê ez te nabînim. Loma sekinim. Madem ki hêviyam Tê niha bibîne ez zanim interneta te rêveberiya dal kudê nemaye. Tu dengê min dibîsî tu bipeyve. Em te dibînin. Ne? Na wa xuyayê interneta wî pir zayıf e. Em lêborînê nizam ji temaşevanên xwe bixwazin. Bira Erdal rejî stranekî deyne serê em ilbendî wî bisekinin lê bawer nakim wê rast bibe yan nebe. Niha em karin stranekî deyne serê bira ew stran bixede. Em binêrin ka wê Elî Fikrîşik çawa. Sersinga Ramusan Reşkin çavitele Vekbir eski veda Keçi tu jiyali Xweberda sersinga Ramusan releda Reşkin çavitele Vekbir eski veda Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali Kani u zebi u khani Kevu kalivani Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali Kani u zebi u khani Kevu kalivani Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali شبی درو devule vasorbu Dünneyno kadesta Sellaşim kızorbu Keçi tu jiyali Reya şebi durbu Devule vasorbu Dünneyno kadesta Sellaşim kızorbu Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali Kani u zebi u khani Kevu kalivani Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali Kani u zebi u khani Kevu kalivani Keçi tu jiyali Keçi tu jiyali باشه علی فکری شق دیسا هاتوای ام میبگرن اکرانی کک علی فکری شق اینترنت تا دیسا ایرو یا سابوتاژ ام بیجن یا جی دیسا ضعیفه دخوازی ام مثلا دال کرده به نمونه کی ام بداوی بکن و حتی تشتی کو مرف قط نابینه در کت هوله از دخوازم وقت سرپریز ترجی بیجم تی چه بیجی
Tu zanî di internetê de ew kene skora didin, encamên maça didin, îja hemû tîmên dunyayê encamên wan didin. İja vê heftê malperekî Tirka encamê maçên Swêd jî dabû, lê wer sansûr kiribûn ku navê Dal Kurdê nenivîsandibûn, jêbir bûn. Yani evana navnetewî ne. Tu dibînî çi nivîsîne, hela benzeke. Yani İsveç Süperet'ten demiş, maç sonu yek ji devlet Dal Kurdê çûne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ne nivîsîne. Yani tahammülî ew nîjatperestên Türk ça tahammülî Kurdan nakin, tahammülî navê Kurda jî nakin rastî. Tê çi bêjî? Kek Elî Fikîşe. Dengê tê te? Baş e, em ê xatir ji temaşevanên xwe bixwazin wek numune me xwestin bidin. Bi rastî yani vana malperên navnetewî ne, encamên navnetewî didin. Kek Elî Fikîşek deng tê te niha? Kek Elî Fikîşek tu min dibîsî? Evet demin çaba ne cacana Tê çawa şîrov vebkê vê estedîsim. tê vêya çawa şîrov vebkê ev helwesta Tirka ku kirine yani. Di malperê de navê Dal Kurdê jê birine ji devlawî 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nivîsîne. Ev ji yek ji nîjatperestên ku ve Kek Elî Fikîşek navê te navîsin bi rastî. Baş e. Em ê uzrê ji temaşevanên xwe bixwazin em ê bibarin bi rastî mijarên me pir hebûn. Lîgên Kurdistanê dest pê kiribûn, nûmuneyên gelek balkêş hebûn ku em behsa wan jî bikin. Tîmên Kurda hinek ji wan encamê baş din dibûn. Amedspor têk çûbû lê Batman û wan baş çûbû. Em ê mê vana şîrove bikirana. Lê ez hêvî dikim ku Kek Elî Fikîşek di rojên pêş de interneta wî xurt bibe û em jî alîkariya wî bikin, karibe şîroveyên xwe dîsa bike. Baş e temaşevanên êja. Em neçar dimînin ku bername xwe îro li vir bi dawî bikin. Heya heftekî din bimînin di xwêrê xweşiyê de êvar baş.